Binerên hêja xebata me a nasandina têgehên felsefeyî aniha jî berdewam dike û di vê vîdeoyê de ez ê li ser têgeha Arankayê hinek zanînên Kurd raberî we bikim. Aranke di felsefeya Yevnanî de di madeya mecburîtî û bêgavîtiyê de ye. û çend wateyên xwe yên cuda heye. Yek, bêgavîtiya fîzîkî a ku mîna hêmana di gerdûnê de ya derê aqil, bê armanc û bêmeîldar tê têgihiştin. Ev hêman bi hêja xwe ya ku di navaroka maddeyê de heye, li hemberî şekilgirtinekê tekûz li ber xwe dide. Wateya xwe a duyem, bêgavîtiya mantîqî, a ku di tasmekê kategorîk a derbastar de ji pêşhatiyan wekî encamekê dertê holê ye.